Em xêr hatina wan jî dikin. Komîsyona rêspiyên me jî di navbera me de ne. Xwedê bereketê bide. Car em dizanin jina Amînî bi ji bona işte leçeka xwe baş nedaye serê xwe bi polîsê ehlaq dibêjin polîsê ehlaq lê belê hemû bê ehlaqî pêk tînin jina Amînî qetil kir. Lê em ji vir dibêjin ew ê porê xwe kirin ala azadiyê hinzar silav ji Serhedê ji qada Rojhilata ji Rojhilatê. Em ji vir dibêjin çawa gel jinê Kurd li Rojavayê hemberê DAIŞ'ê tekoşînekî bêhempa pê anî û DAIŞ xilas kirin û pergalakî civakbûyîn, pergalekî demokratîk, ekolojîk û Parastina azadiya jinê diparêze vê pergalê înşa kirin li Rojavayê û îro hemû cîhanê re bûye mînak, ew ê Rojhilata Kurdistanê de jî bi dirûşma Jin Jiyan Azadî ew ê encama azadiyê pêk were. Em wê baş dizanin vê serhildan, vê sekin ew ê wê pêk bîne. Car em dibêjin. Van rojan rojê qetilkirina qetilkirina Hevrîn Xelef e. Em dizanin zîhniyeta Hevrîn Xelef qetil kir, zîhniyeta Denîz Poyraz qetil kir, zîhniyeta hevala Nagîhan qetil kir û zîhniyeta Jîna Amînî qetil kir, eynî zîhniyet e, eynî hêzê tarî ye. Em vê baş dizanin lê belê bira ew zî vê Zîhniyeta DAIŞ û vê zîhniyeta qirêj a tarî bira baş bizanibin kî ew ê van zîhniyeta bi sekna jina Kurd, bi tekoşîna jina Kurd û bi dirûşmaya Jin Jiyan Azadî ew ê têk biçe. Sarayê wan, sîstema wan a faşîzm ew ê bi vê alê ew ê têk biçe, em vê ji vir dibêjin, hetanî dawî tekoşîna jinê, pêşengtiya jinê ji bona civakekî azad, civakekî demokratîk hetanî pêk were, em her tim nav qadan da bibin û hetanî dawî tekoşîna xwe berdewam bikin, em ji vir vê qada Serhedê li Wanê em ê ji viya bibêjin. Delegasyon bi heya dengê xwe bi kar neyne bila salonê de kerema xwe nederkeve. Em ê niha mafê axiftinê bidin her du hevserokê xwe bi xêrhatinekê silavekê bidin we paşê jî heval wek. Wê serketina rêkeftin nîzîkiya netewî.